und für die Lösung der demokratischen, für die demokratische Lösung der kurdischen Frage gelaufen sind. Bitte kommt alle nach vorne. Der erste Block soll bitte von internationalistischen Freundinnen besetzt werden. Oh. Hevalên hêja, wek hûn zanin, dewleta Alman, nêzîkatiya wan, zîhniyeta wan bi rastî wek dewleta Tirk e. Wek hûn zanin, slogana Bijî Serok Apo gorî nêrînê me, gor û haq û hukukê Almanya ne qedexe ye. Ema dewleta Alman ya da polîsê Alman îro ku bira amade ne, dixwaze meşa me zabote bike. Ji ber wî hawî dema ku em slogana Bijî Serok Apo davêjin, divê vê qedexe ye. Ji ber wî hawî bira hevalê me hişyar bin. Slogana Bijî Serok Apo em îro em navêjin. Em jî zanin, ew jî zanin vê slogana ne qedexe ye. Mahkemê Almanya bîle vêya dibêje, ema îro dîsa dayasma dikin. Ema em naxwazin meşa me zabote bibe. Ji ber wî hawî em ê bêjin Bijî Rêber Apo, eslê me Abdullah Öcalan, eslê me Öcalan. Ema parola Bijî Serok Apo em îro nabêjin. Liebe Teilnehmerinnen und Teilnehmer, ich möchte noch kurz was zu der Parole Bijî Serok Apo sagen. Wir wissen es, die Einsatzkräfte wissen es hier vor Ort, die deutschen Gerichte wissen es und haben es selbst auch bestätigt. Der Slogan Bijî Serok Apo, der Slogan Bijî Serok Apo ist nicht verboten. Er ist nur dann verboten, wenn es eine, einen Zusammenhang zu der PKK gibt. Die Einsatzkräfte hier vor Ort sagen, dass diese Parole heute verboten ist. Wir möchten unseren Marsch friedlich fortsetzen. Deswegen bitte ich alle Teilnehmerinnen und Teilnehmer, auch wenn wir wissen und auch wenn die Gerichte selbst hier in diesem Land sagen, dass die Parole nicht verboten ist, wir werden diese Parole heute nicht rufen. Wir werden die Parole Bijî Rêber Apo rufen. Wir werden die Parole Es lebe Öcalan rufen. Und wir möchten heute unseren Marsch wirklich mit der Moral, mit der Emotion durchsetzen. Für die Freiheit von Abdullah Öcalan. Und das friedlich, ohne Gewalt. Deswegen bitte ich euch, die Parole Bijî Serok Apo nicht zu rufen. Es lebe Öcalan, Freiheit für Abdullah Öcalan. Jin Jiyan Azadî sind heute unsere Parolen und die rufen wir gemeinsam. Jin Jiyan Azadî! Malê Kurdan ew bi rêçadê rast û şoreşvan ew bê fedakê reh û mal û can ji bo yê azadê dayika Kurdistan. Kurdo xwe bigirin gerîla hatin Serok Apo ye çek û xelat in ev şoreşger in bi dil xebat in natirsin dijmin wek can polat in. Kurdistan xweş e lê îro birîndar e. Tirkiye destê zalimê dijmin xwînxwar e. Serok Apo ye ji me re sittar e. Wê me xilas ke ji destê neyar e. Kurdo xwe bigirin gerîla hatin. Serok Apo ye çek û xelat in. Ev şoreşger in bi dil xebat in. Natirsin ji dijmin wek can polat in. Yavaş, yavaş, yavaş. Belê temaşevan hêja wek hûn jî dibînin bi qasî 100,000 kes belkî jê zêdetir jî be meşeke mezin dest pê kir. Meşeke dîrokî li bajarê Almanya Kölnê dest pê kir. Ew meşa ku serê sibê saet heştan bi herikîna Kurdan ber bi bajarê Almanya Kölnê ve dest pê kirî. Niha ew meş dest pê kir ji qada mitîngê hûn li pişt min jî dibînin dîmen jî ser ekranên we ne. Hê qada mitîngê tije ye û qortêja pêşî ya meşê niha li ser pirê ye. Pirê pira ku em li ser in. Qortêja serê meşê hê niha li ser pirê ye û hûn dawiya wê jî hûn dawiya wê jî dibînin hê jî bi deh hezaran kes li qada mitîngê ne û ji nêz ve dişopînin. Ji çar aliyên Ewropayê îro bi deh hezaran kesî berê xwe dane bajarê Almanya Kölnê. Yek armanc, yek daxwaza wan heye, ew jî azadiya fizîkî ya Rêber Apo ye. Mezinkirina têkoşîna azadiya fizîkî ya Rêber Apo ye. Bangeke, sekneke, helwesteke mezin nîşan didin. Li dijî hêzên komploger, li dijî li dijî wan tevahiyê tevahî hêzên komploger bersiveke bi heybet nîşan dîmen jî ser ekranên we ne temaşevan nêja. Ji her devera Ewropayê Kurdan berê xwe daye bajarê Almanya Kölnê. Ew meşa mezin, ew meşa dîrokî di van kêliyan de dest pê kir. Serê qortêja serê qortêja meşê niha ser pirê ye. Hûn hê jî dibînin di dîmenê xwe de bi awayekî zindî hê jî qada mitîngê devera ku meş lê dest pê kir hê jî tije ye. Yanî ev tê maneya ku bi deh hezaran kes bi deh hezaran kes beşdarî vê meşê bûne. Tevlîbûneke pir zêde ji ji çar aliyên Kurdistanê, Kurdên ji çar aliyên Kurdistanê. Yên ji çar aliyên Ewropayê berê xwe dane vê derê, ne tenê ew. Di qortêja pêşiya meşê de enternasyonalîst, dostên Kurdan, ew parlamenter, ew siyasetvanên dostên Kurdan yên pêngava ji Rêber Apo re azadî ragihandin dihê cotmeha 2023 di kortêja pêşî de ew cih digirin, ew dimeşin, ew dengê xwe bilind dikin. Li vê derê astengiyên polîsên Alman hene. Slogana Bijî Serok Apo qedexe kirine. Lê girse bi wê biryardariyê wê slogana xwe tîne ziman. Dîsa jî dibêje çi qedexe hebe binpê dike, çi astengî hege çi astengî hebe ji holê radike. Ez careke dî bêjim niha serê meşê zê niha nîşanî we bidim em ser pirê ne. Serê meşê val vir gihişte ser pirê û hûn dibînin hê jî qada mitîngê li ser ekranên we ye. Qada mitîngê devera ku meş dest pê kir. Hê jî bi hezaran kes li wê dirê ne. Mitîngeke pir mezin, meşeke pir mezin dest pê kiriye. Meşeke dîrokî dest pê kiriye. Em ê jî weke kedkarên Stêrk TV, xebatkarên Stêrk TV her kêliya vê meşê ji bo we bişopînin. Her kêliya vê meşê, kelecana vê meşê em ê ji bo we ragihînin. Nêrînên wan Kurdên di meşê de cî girtine yek bi yek Hewl bidin bînin ser ekranên we heta ji destê me hat li gorî derfetên di destê xwe de. Hûn dibînin vaye destpêka meşê li ser pirê ye. Li ser pirê ye yanî qortêjeke pir mezin, milekî pir mezin ê meşê heye û li ser ekranên xwe jî hûn dibînin. Hê jî bi hezaran kes li qada mitîngê ne, devera ku meş dest pê kiriye. Xuya ye wê demeke dirêj ev meş dewam bike. Wê Kurd dostên xwe, wê bi deh hezaran kes vê meşa xwe ya dirêj vê wê li dar bixin û piştre dîsa li qada mitîngê vegerin. Wê li wir jî mitîngek mezin, mitîngek dîrokî bê li dar xistin. Peyamên girîng wê wê hebin. Em ê jî bişopînin ji bo we. Belê em careke din ji bo we bêjin. Saet heştê sibê hatina Kurdan, heştê sibê heştê şeveqê hatina Kurdan dest pê kir. Ji Almanya, ji Swîsre, ji Belçîka, ji Hollanda, ji ji Fransayê, ji Awisturyayê, ji çar hêlên Ewropayê Kurdan riyên dirêj danîne pêşiya xwe. Riyên dirêj bi dehan saet riyên dirêj dane pêşiya xwe û hatin em rasta wan Kurdan hatin. Heta bi Yûnanîstanê hatibûn xwe gihandibûn bajarê Almanya Kölnê. Yanî tevlîbûneke zêde biryardariyeke pir xurt li vê dirê heye. Em karin wê ji we ragihînin. Em berê xwe bidin wan dîmenan, wan dîmenên meşê dîsa bînin ser ekranên we. Dest pê kiriye, meş dest pê kiriye, anan di meşê de ne, gelê Kurd bi hezaran gelê Kurd hatine vê derê. Em ê nêrînên gel bigirê ku gel çi dibêje. Ya gel ser xêr. Xêr û selamet ser çava. Tîro hati vê derê tu çi dibêjî? Ji bo serokê xwe hatine roja reş her dew çi dewletê ku çi dewletê ku ser serokê me ev çi kiribin em wa şermezar bikin. Û heta em ji xwe serokê xwe na vederhin û heta em sax nima xwe dawa xwe na û ti cara xwe ra zanibin em serokê xwe qut nabin. Bijî serok, bijî Apo, bijî gerîlayê serê çiya, bijî heps û zîndana, her bijî, her bijî, her bijî. Tê çi dibêjin ji ku hatine? Em ji bajarê girêdayî Frankfurtê hatine. Îro ev roj ji bo me rojekî reş e. Em nale dikin, em şermezar dikin. Rast e em fikr û ramanê serokatî hatiye azadkirin lê em fizîkî azadiyê wî dixwazin. Em dibêjin Bê serok jiyana bê, dijî serok Apo, dijî serok Apo. Hezar, selam hezar ji vê de heta Îmraliyê. Bi dayî xwe ma bê. Her roj ji bo me heta em serokê xwe azad nekin, her roj yê ji bo me roj bi reş dibe. Belê gel ez dibêjim, dijî berxwedana zîndana, dijî berxwedana Rojava, dijî berxwedana Bakur, dijî berxwedana Însanekî bi şeref û bi namûs îro bi hezara dostê Kurdan jî di nava me de cih digire. Em ji wan re dibêjin em sipasiya we dikin. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Em ê bi ser kevin, em ê bi ser kevin dijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe. Gelek spas dikim, gelek spas dikim. Ya de tu rahatî, merhaba ji we re. Merhaba ji we re. Merhaba wehla. Hatine meşê hûn çi dibêjin ji bo Rêber Apo? Em ji bo Rêber Apo heta dema xwîna me heye, em rêberê xwe ne. Em sozê re didin heta dema xwîna me heye. Em jinê Kurdê ser linga bin. Heta serokê me azad nebe em azad nabin. Em spas dikin ji vî miletê ku hatine vê dê re, ji vî zed û zarokê xwe qerexine hatine vê dê, hemû zaroka hatine vê dê em spasiya wan dikin. Gelek spas dikim. Tu jî hatine beşdarî meşê bûne, hûn ji bo meşê çi dibêjin? Em ji bo meşê em vê roja em Serok Apo pîroz dikin gerîlayê serê çiya lê heps û zîndana timamê girtiya em pîroz dikin bijî Serok Apo bê rêber jiyan nabe. Her bijî her bijî berxwedana gelê Kurd bijî Serok Apo bijî gelê Kurd bijî berxwedana heps û zîndana. Belê temaşevan me got ku hunermendan jî dest pê kiriye. Hûn dixwazin em biçin hunermendan ji ber ku hunermenda dest pê kiriye. Bê hunermend jî ji me re bijîn merheba ji we re. Gelek spas. Ev korteja hunermendan e ji bo vê rojê ji bo meşê çi dibêjin? Belê îro em ji bo roja reş, ji bo azadiya Serok Apo, ji bo tecrîda li ser Serok Apo re şikestin wek hemû gelê xwe em îro li vê derê ne. Em dixwazin bangawaziya xwe ji bo hemû dewletên Ewropa û taybetî Tirkiyê dikin. Heta Serok Apo azad nebe gelê Kurd azad nabe. Heta Serok Apo azad nebe em ne azad in. Azadiya Serok Apo azadiya hemû gelê Kurd, hemû Rojhilata Navîn e. Em dibêjin heta serokê me azad bibe em ê li qada bin, em ê ji bo azadiyê Serok Apo xebat bikin, têkoşîn bikin û li qada bang bikin. Gelek spas. Ava Meral hûn jî hatine tevlî meşê bûne. Em tenê hestê we zazakî baxve em hestê Tamam. Hûn bi xêr hatin. Ser çava ser sera. Ew hûn ji bo meşê hatine hûn hestê xwe dikarin bi me re. Yanê hestê me îro mesaj diyar e li vê derê li her çar perçeyê Kurdistanê îro di navenda Almanya de Kurd dilê Kurda giş bûye yek û ji bo serokê xwe rabûne ser piya û dibêjin ku serokê me heta azad nebe em jî azad nine ev mesaja diyar e ev mesaja jî gerek were fehmkirin. Gelek spas dikim. Hozan Şemdîn li vê derê mamoste tu ji bo vê rojê tu dibêjî û tu hatî tevlî meşê bûyî tu dikarî hestê xwe ji me re parve bikî. Bi rastî jî eva demekî dirêj eva amadekarî vê meşê tê kirin wekî hûn jî dibînin îro em dibêjin dî ev qada wisa biyekî biye mehşer yanî gelê me jî bi coşekî mezin û her ji bo rêberê xwe bo gel bo. Azadiya Rêberê xwe dimeşin. Em jî wek hunermend em nava vê meşê de ne niha hûn dibînin nava gelê xwe de nin. Em hêvîdar in eva meşa bibe wesîla azadiya Rêberê gelê Kurd û çareseriya Kurd û Kurdistanê û her wisa eva Tevgera Azadiya Kurdistanê PKK nava lîsta terorê de Tundîna didinê hinek sloganan qedexe dikin nahêlin navê serok bê gotin. Eva jî rûreşiya wan e. Belê eva meşa me jî bandora xwe çê bike înşallah. Gelek spas. Belê em ji em dikarin ji we re jî bigirin. Ji ber ku hûn jî weke hunermend bi erbane dîsa em bêjin bi saz û aletê xwe yê ku hunerê hûn beşdarî vê meşê bûne. Hûn ji vê vê meşê û hestê we em dikarin bigirin. Yanî bi xêra tu ser sera ser çava ev bi salan e em va meşa dikin ya ev rojane ji me giring e ji ber ku rêberekî 25 sal danan da ewa jî needaletiyeka dinyayê ye nayê qebûlkirin. Her kurdek yanî divê divê pêşengiyekî divê karekî bike ji ku serokê me derkeve li wê zindanê ji ber ku 25 sal yanî ne xewnekî ji hevan e ne tiştekî normal e feylesofek mirovekî zana mirovekî alim yanî bi bêbextî bi komployekî herî herî rezîl û rîswa ser serokê me çêkirin kirin zindanê de ma heya kengî yanî Em ji Kurd yani me me welatek hak kiriye, me serokekî azad hak kiriye, me çandek her tiştê me heye. Lê mixabin ev dewletê dinyayê bi rastî jî pir ne mirovatî nêzîkî me Kurda dibin. Em pir çika wijdanî exlaqî nêzîkî vê dinyayê dibin lê dîsa jî vana bi çavekî ne baş nêzîkî me dibin. Ji bo wê jî nahêlin ku em em serkevin. Ku em serkevin em ê pêşengiya dinyayê bikin. Bi vê pergalê, bi vê felsefaya serok. Em ê bi pêşengê dinyayê di hemî aliya de em zengîn in. Ema ji bo ku em nebin tiştek ev ev dewletên Ewropî her tiştê bikin ji em nebin tiştek. Ema heya ku mir heya ku mirin jî bê xwîna me hebe ewa me bi bi gerîla bigire heyayê dawiyê jî em ê berxwe bidin berxwe bidin berxwe bidin. Gelek spas. Gelek spas. Belê temaşevanên ez em bi vê derê bi dawî dikin ji ber ku li qadên din jî li beşên din jî hevalên me hene. Wê ew li wê şaxê çi diqewime û meşvan çi dibêjin hestê xwe bi we re parve bikin.